Harîkariya diravê nû ji hikûmetê dikare bo zanayan bibe harîkar ku tiştên nûjdariyên nehatine fehemkirin baştir zelal bikin. Eve dibe mezintirîn nîşana qeyma karînana vekolînên saxlemiya jiyanê di dîrokê de. 5 milyar dolar ji bernamê hikûmetê ya bo vejandina aborî dihêt xerckirin bo vekolînan. Dê ev pare çîde 12,000 projeyên heyî û ji bo xuyakirina çareseriya nexweşiyên ku bo dehan salan zana alûz kirîne. Berpirsê vê înstîtûtê Doktor Francis Collins dibêjît, ev harîkariya diravî dê awayê bizavên li hember nexweşiyan bo zanayan guherît. Em vekolîna li ser bernameyên nû dikin digel alavên nû yên bêhêz û berê xwe dideyne kêşeyên kevin bi dîtinên cuda. Serok Obama dibêjît harîkariya diravî ji aliyê hikûmetê ve li wî astê nîne ya ku ew dixwazin. Hûn dizanin ev karê hûn dikin naçe serî eger bi tenê li cem we ma. Harîkariya diravî de pêzanîna ji proja cînên mirovan karînin bo têgehiştin çareserkirin û pêşgirtina nexweşiyan. Serok Obama dibêjît ev e harîkariya diravî ya herî bitir e bi carekê ji bo vekolîna nexweşiya otîzmê. Em hêvî dikin ya em fêr bûn bibit egera têgehiştineka mezintir û çareserkirina pêşwext heta ev zarok jiyana xwe bibin ser û şiyanên xwe bi duristî bikar bînin. Di nav vekolîna şêrpencê alîkariya diravî dê harîkariya zanayan ket ku vekolînê li ser DNAya ji hezaran nimûneyên ji pitir 20 curên şêrpencê bikin. Ev alîkariya diravî têr ji bernamê hikûmetê ya bo vejandina aboriya bi 787 milyar dolaran pêk dihê, Kongresê ev bername ev sale pejirand. Obama dibêjît ev pare ne bi tenê dê vekolînê xurtir ket lê di van 10 salên pêş de dê bîte egera peydabûna çend hezar karên nû. Her çende gelek li nav civata zanistî destxweşiyê li harîkariyê dikin, rêxistiyeka vekolîna şêrpencê radigehînît ku ew hîvî dikin ev e ne bes carek bêt kirin, lê bibît egera piştevaniya diravî ji hikûmetê bo demek dirêj.